Di rojeka weke îro de di sala 1985 kesayeta Kurdperwer û xebetkar Ebdî Nesan ku bi pîlaneke rejima Esed û bi destê destekên wê hate kuştin û şehîd ket. Ebdî Nesan di salên heftiyê de tevlî rêzên bizava Rêzgarê Xwaza Kurdî bû ku di sala 1978 de tevlî refa Partiya Çepa Kurdî li Sûriyê bû û di sala 1982 de weke endamê Komîta Navendî hate hilbijartin û ji ber karê wî dermanfiroş bû û danûstandanên wî bi cûtkar û welatiyên sivîl re bû û ji ber ku roleka wî berçav hebû û kesayeta wî bi bandor bû, pîlana kuştena wî hate darêjtin û di temenê 38 salî de hate kuştin û şehîd ket. Ebdî Nesan li ser tevaya astan bi zîrekî û zanebûn kar dikir û cihê rêzgirtinê bû li cem tevaya hevalên xwe û li ser tevaya astên bajarê Kobanî jî. Di hemî civatên xwe de daxwaz ji xwendevanan dikir ku dîroka şoreşên Kurdî weke Şêx Seîdê Pîran, Qadî Mihemed Berzanî û Şêx Mehmûdê Hefîd û şoreşên cîhanî bixwînin û digot azadiya welatan bi azadiya mirovan ava dibe. Ji ber liv û tevgera wî çalak çendîn caran ewlehar rejimê lêkolîn li gel dikir. Her wiha rastî gefan ji alî rejima Beesî ya şofînî ve dihat û ji ber kesayeta wî bi bandor, pîlana kuştena wî hate darêjtin û di temenê 38 salî de şehîd ket û çû ber dilovaniya Xwedê. Têzanîn ku Dr. Ebdî Nesan di salên heştî de pêşwazî li serokê PKK Abdullah Öcalan di mala xwe de kir û spasiya PKK ji bo pêşwazîkirina wî ji Abdullah Öcalan re desteserkirina mala wî bû.